boyu bazar Tezekrim tücareki bilmezir bazar Kuluzane kırmaz zarar yar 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 Eşeşan dili pir şevati bu, pir diş şevati bu, pir keşiyajı. Jiberi ez geleki goya kadana eşeşan. İzmir'e vefat kır, tu kes beni hissa mesela. Jiçi bu, ku eva jim bu, kabul nekir, heviti kabul nekir. Malbat hemi karşı derkete mesela lehimber derketen o jî çan kir serê hında derket bi hestê xwe bi evîndariya xwe evî tiştê anî ziman tu xwe jî zanî li Îran li Iraqê li her derê Arifê Cizîrê ra nizam kêra yani qesetî wî hene goya xwe danî hemberê mêran wekî çan şerekî kiriye yani dengbêjiya xwe din jiyana eşeşan da tiştê wisa hebû yek heta ser dayîka xwe jî derxiste mesela ama derdê malbatê gelekî keşe yani eke bidîtana de bu kuştana yani kuştana wî